Li parêzgeha Dihuk di roja eynî de gotara gotarxwînên mizgefta li ser erdheja Tirkiye û Sûriyê bû. Daxwaz ji tev hawlatiya kir bi hemî rengan harîkariyê pêşkêş bikin. Dîsan dua bo mirî û birîndara kirin û nivêja miriyan ku dibêjinê Selatul Gaîb li ser qurbaniyên erdhejê kirin. Dê nivêja gaîbî keyn ser wan miriya evê mirê. Allahu Ekber. Mizgefta Cûdî yek ji bingehên komkirina harîkariyan e, xelkek zor qesta bingehî dikir ji bo harîkariya qurbaniyên erdhejê bikin ta ku zaroyan jî beşdarî di vê harîkariyê de dikir. Çi tiştekî hebe tima mirov bînet baş e bo vê xelkê feqîr û hejar û ketî bir van xaniya ve erz û eyala biçîkin û dilê me gelek pê ve Xwedê. Hema çi tiştekî hema çi em hawara xwe digihîne alem hema çi tiştekê bînit baş e hema kî bit hema hema çê pê çê bit. Eva roja duê wek kempîna me li Cama Cûdî maşallah xelkekê zor qesta me diketin. Bi sîngekê berfireh harîkariyê xwe diînîtin. Çi harîkariyê wan pare bin, çi tiştê nav malê yê nîbîtin. Maşallah yê çin qesta sîkê dikin, tiştî bi cimle diînin û tên radestî me dikin û bi sîngekê berfireh û bê yanî ku tirs ku ev harîkariye negihin an tiştek. Û rastî ev e ne ewil car e em harîkariyê ji xelkê xwe dibînîn. Ev e ji mêj e xelkê me yê harîkar e li gel her kareseteke li dewr û berê wan a çêbîtin. Rêvin Kirorî, Parlemantarê Herêma Kurdistanê ev harîkariye bi karek mirovatî lê qelem didet. Wextê ev karesate çêdibin tenê mirovatî pê tête pêş çavê mirovî. Ji ber hindê gerek e hemî mirov Bi çavê mirovatiyê bere xwe de neyê ku du harîkariya yektir bikin. Me jî xelkê vê deverê an xelkê Duhokê an xelkê Kurdistanê gelek çavê me yê maye li harîkariyên xelkê. Em gelek qerdarên xelkê ne bi taybet jî xelkê bêjim li Bakur li cihên dîtirê Tengaviya de gelek harîkariya me ya kirî. Mela Rêber Rêveberê Ewqafa Duhokê nêrîna dînê Îslamê bo van renge harîkariya da diyarkirin. Pêxemberê Xwedê selav selem bijîtin, Înnallahe fî ewnîl ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîhî. Xwedê Teala berdewam dê harîkariya ebdê xwe ketin wextê ew ebdê wî harîkariya bendeyekê dî yê Xwedê biketin û ew bendeyê Xwedê yê keftî bîtin. Gotina dî ya Pêxemberê Xwedê selav selem ev e, Pêxemberê Xwedê selav selem bijîtin, Eger ez heyvekê di mizgefta xwe ve îtîkafê bikem û îtîkaf yanî mana mizgeftê ye bi niyeta îbadetî û em dizanî jî her nivêjeka Pêxemberê Xwedê silavên Xwedê Teala ser bî bi hezara ye. Pêxemberê Xwedê bijît eger ez heyvekê di mizgefta xwe ve îtîkafê bikem û îbadetî bikem xêra wê hintir nîne eger ez biçim hewceyiya kesekê pêtivî bo biqetînim. Hêjayî amaje ye, ev kempîne bo heftiyekê dê berdewam bît û lijnên taybet hatîne pêk anîn da ku ev harîkariye bi zûtirîn dem bigihine qurbaniyên erdheja Tirkiye û Sûriyê. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.